Bismillahirrahmanirrahim. Bînerê têja xweştivî ez Doktor Fersed Mer'î me di xeleka duwê li bernameyê me Kurd û Îslam el gel hewe me. Di vê xelekê de em dê behsî sahabiyekî keyn û tabiîyekî keyn. Ew sahabî digotê Caban an Gavan an digotê Ebû Meymûn û navê tabiî jî Meymûn e Ebû Basîr e. Eve çi ramanê didet? Gele mileta hebûn vê gavê bo me diyar dibit wextê em behsî Selmanê li Farisî dikeyn eve Farisa ve girêdaye. Em bextê wextê behsî Suheyb Romî dikeyn eve yê bi Roma Bîzantî ve girêdaye. Em behsê Bilal li Hebeşî dikeyn ku Bilal yê Hebeşê ve girêdaye ku vê gavê dibêjinê Ethiopia. Eve sê miletê serekî bûn li deverê dijîn dormandorî Cizîra Ingizîrta Erebî. Me bo me diyar bû ewlîga kesê nedixwand ev e ku sehabiyek heye anî kurd an nîne. Ev teshîfek hat di zimanî de ku navê wî Es-Serdî ye. Es-Serdî wextê Ibn Hecer el-Esqelanî gotî em lê çûyn derket El-Kurdî. Caban El-Kurdî gele jê dera gotî ku ev e sehabiyekê pêxemberê eleyhîsselat weselam û evî pêxemberê dîtî û gele hedîs yê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem riwayet kirîn. Û kurekê hey jî ew kur jî tabiî wextê kurê wî bêt mehna tabiî ye û navê kurê wî Meymûn e û ew nasnamê wî ku dibêjinê Ebû Meymûn û navê Meymûnî jî Ebû Besîr e. Di riwayekê de dibêjinê Ebû Nesîr. Jêderêt îslamî cudahiya di navbeyna we de hey bes bara pitir evê digotîn û ev jêdere jî hemî jêderê serekî ne. Mesele bo nimûne Ibn Hecer el-Esqelanî El-Îsabe fî Temîz Sehabe Mesele Ibn el-Ethîr Usd el-Gabe fî Me'rifet Es-Sehabe Eve 630 ê koçî emrê Xwedê kirî. Yê dî 751 ê emrê Xwedê kirî. Zehebiyê gotî Tecrîd el-Sehabe an Siyer E'lam el-Nubela 748 koçî emrê Xwedê kirî. El-Muzzî 742 koçî emrê Xwedê kirî ew jî behs ket. Ev jêdere hemî behs dikin. Hinde cat jêderê hindekê theyn bêşt xîlafek hayî navbeyna wa de ku ev e ne sehabî ye tabiî ye. Bes ew jî du ca duberekî dikeve di navbeyna wa de xîlafet di navbeyna wa de em dibêjinê zanîna ilm cerh we te'dîl ka ev e sehabî ye an ne. Bare pitir jêder dibêjin Ev e sehabî ye û evî gelek rêwatê ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yê neqil kirîn û hinde cayê ji wî neqil kirîn mubaşir, rastewxo, hinde ca jî yê neqil kirîn bi wasitey sehabiyekê dî bi nav û deng ku dibêjinê Ebdullah bin Amr bin El-As. Li vêrê em dê kengî tehdîd keyn ka av sehabî ye xelkê kîrê ye û ji kîrê hatiye. Tabî ê ji Kurdistanê hatî. Bes me çi jêderê dînî nbişte te ka mesqet re'sê wî kîrê ye. Mesqet re'sê wî me hinde jêderê theyn yêt şefewî ne bişte te wextê bisilman hatîn hatîn ev devere îslam li vê deverê belav kirî taybet wextê Se'd bin Ebî Weqqasî ceyş piştî şerê Qadisiyê û asîma Farisiya girtî Taysefûn leşkerek firê kir ew leşker li gel rîbarê Dicle Hat, rîbarê Dicle wî wextî Bexda nebû, li gel rîbarî hat gihişte bajêrê Tikrît. Dibêjit gel bajêrê Tikrît elameta ev sehabiyê me gavan li gel wî leşkerî bû ku eve delîl bû bo rêkê. Çingî turasî de diyar dibit ku qebrek yê mirovekê çakê hey li wê rê ku dibêjinê Cangîr, Cangîrê Kurdî Li wê deverê bû, li devera Tikrît bû, heta berî çend saleka ev qebre li wêrê bû. Bi elemeta ev sehabî hatiye wêrê, an yê li wêrê şehîd bûy, an yê li wêrê emrê Xwedê kirî ku ev e cihê wî ye. Û peyva cangîr nêzîka peyva caban e. Ji derê îslamî an yê erebî teshîf hatiye kirin, yanî xeletî di navî de hatiye kirin. Vê domekê bi tiniştnîka vekolerê di kurda pê hesiyan. Ku sehabiyekî kurdayê hey û kurd ji va miletê dî jî kêmtir nînin û wa jî ka hey. Çinkî tu şê bêjî kurd miletê duwê ye ku îslam gihiştiyê piştî ereba. Çinkî coxrafiya Kurdistanê û coxrafiya welatê kurda nêzîkî coxrafiya Cizîra Erebî ye. Coxrafî me'er şerê duwê, şerê duwê ku yê Celewla sala şazdey koçî, şazdey hicrî, 637 638 zaynî îslam ya gihiştiya welatê Kurda. Bes wî wextî Kurd li bin destê împeratoriya Farisa ya Sasanî bûn. Kurda çi kiyanê siyasî nebûn, cêdaxê bû. Vêca wextê hatîn. Sira û hevrikî çêbû nabeyna leşkerê îslamî û nabelê leşkerê sasanî. Yanî kurd bin destê wa bûn. Bes li gel wêrê îslamî zîka gehişta welatê kurda. Vija hindek cihêt kurda hatine girtin bi sulh hindek jî hatine girtin bi şer. Eve tiştekê tebîî ye. Yanî wextê yekê nî têt Tiştîka tiştekî fikreka nîtîne tu zîka teqebula vê fikrê nakey heta tu bizanî ka ev fikre çawa ye. Elmuhîm ev sahabiyê me em neşên tekîd keyn ka li kîrê emrê Xwedê kiriye. Bes ev jê derê şefewî dibêjine te çêdibit li bajêrê Tikrît emrê Xwedê kiribit çimkî bajêrê Tikrît dikevte nêzîkî Çiyayê Hemrîn û Çiyayê Hemrîn tuxîbê Kurdistanê ye û gotê Çiyayê Barme jêderê Îslamî taybet Ibn Xeldûn dibêjit eve tuxîb û hudîdê Kurda ye li gel Iraqa Erebî.